Mezopotamya, welatê jiyanê, welatê şaristaniyê, bingeha bajarvaniyê. Welatê yekem car ji pêsîrên xwe yên bi bereket şîr bi devê zarokê sebîde dikir. Welatê mirov, dar, kevir û jiyan nas kirî. Welatê yekem car axê mirov û mirov jî ax nas kirî. Welatê pir xwedî û bêxwedî. Welatê mirovahî di paşila xwe de mezin kirî û dergûşa zarokên xwe hejandî mez re botan. Her roj bi rêbazek din li rûyê zarokên nankor dikeve şopên jiyana 10,000 salan. Êdî hewtê înkar kirin keda dayika pîr, welatê qedîm, axa mez re botan. Nîşaneyên li ser rûyê Mezopotamyayê hatine kolandin, hemû şik û gumanan zelal dikin. Ji bo cardin rastiya dîrokê bêzanîn, werin em bi hev re berê xwe bidin gundê darê. Gundê darê di navbera Mêrdînê û navçeya wê nisêbîna rengîn de ye. Em bi hev re biçin bajarê kevir û li şûnwarê dîrokê yekemîn wargeha zarokên nankor binêrin. Destpêka bajar bi dîwarên beden û bircên dîrokî yên di nava şînahiya baxçeyên zeytûn û rezên tirî de ber bi ezman ve hildikevin. Qasî mirov nêzî gund dibe, bêtir şekl û şemalê birç û bedenên bajêr xwe kifş dikin. Xaniyên gund ku ji kevirên xerabeyên bajêr hatine avakirin jî mirovan bi zindîbûna xwe pêşwazî dikin. Ev bajarê ku niha gund e, ji dûr ve wekî xerabeyên tê xuya kirin. Bajarê ku di hundirê kevir de ava bûye, mirovan sermest dihêle. Hostatiyek mezin û hunerek pir bedew, sebrek pir zêde hatiye kolandin. Ev bajar çend salan û ji aliyê çend hezar kesan ve hatiye kolandin. Herçiqas ev bajar zêde nehatibe nasandin jî, di dema xwe da stêrka bajaran bû. Di wê serdemê de teknolojî û mîmariyek wisa bilind hatiye bikaranîn, eşq û heyraniyek bêsînor bi mirovan re çêdike û mirovan dikşîne nava dilê dîrokê. Di wê demê de li bajêr pergala şibakeyên avê, pergala sarinc, kêsîn, aşê avê, zindan, embar, pir û şanogeh hatiye avakirin. Tê gotin ku yekem car mirov li wî bajarê bi cih û war bûne. Ev bajarê ku ji aliyê miroven ve di sînga kevirê spî de hatiye kolandin,
destpêka avakirina bajarvanî û niştecihbûnê ye. Ev bajarê ku nayê dîtin û nayê naskirin, bajarê Darê ye. Bajarê Darê ku niha tenê wekî gund maye, nayê zanin ka çend hezar sal beriya zayînê hatiye avakirin. Lê tenê tê zanîn ku ji aliyê mirovan bi destê mirovan ve bi kolandinê hatiye avakirin. Li vî bajarê ne beton, ne çîmento û ne jî hesin hatiye bikaranîn. Latê spî hatiye kolandin û bajar di hundirê zinar de hatiye avakirin. Mirovan bi hezaran sal berê bêyî ku xwezayê biêşînin û bêyî ku hevkêşiya ekolojiyê xera bikin, bi kevir, dar û ber re hevaltî kirine. Her wiha keviran jî ew parastine. Tenêket, sebr, tifaqî û jiyanek hevpar bûye sedema avakirina vî bajarê. Gundê Darê 30 kilometre li başûra Rojhilatê Mêrdîn di qontara Çiyayê dikeve, navbera Qoser û Nisêbînê de ji keviran hatiye avakirin. Di dema xwe de bajarekî Mezopotamyayê yê herî navdar bûye. Lê niha ji ber qîmetê wî nehatiye zanîn û bûye qada operasyonan kevir li ser kevir nemaye û tevhilweşiya ye. Ev bajarê bêhempa gelek şaristaniyên wekî Sumer, Aqad, Elam, Asûr, Babil, Grek, Roma û Pers hembêz kirine û bûye malovaniya wan. Her wiha tê gotin ku ev bajarê kevir ji İskenderê mezin re jî bûye wargeh û artêşa İskender parastiye. Hin çavkaniyên dîrokê jî dibêjin ku bajarê Darê ji aliyê hukumdarê Îranê dara Yuvaşî ve hatiye avakirin. Gelek caran di navbera Îran û Romayê de dest guhertiye. Wê demê gelek şûr û rim li ser sînga Darê hatin kişandin. Gelek xwîn li ser vî bajarê hatiye herikandin. Bajarê Darê piştî sed sala heftan ketiye destê Emeviyan û piştre jî ket destê Abbasiyan. Di sed sala panzdan de jî ket destê Tirkan. Herçiqas gelek netew û milletan serdestî li ser vî bajarê dîrokî meşan dibe jî, mirovên wê demê evîn û baweriya xwe li ser kevir neqîş kiriye. Hêza xwe, zanîna xwe, huner û çanda xwe li ser kevir nemir kiriye û heta îro aniye.
Bajarê darê di sînga tahtê nehît de hatiye kolandin. Zikê taht hatiye qelaştin û avahî di zikê taht de hatiye kolandin. Tahtê zinarê ku nêzî 40 metreyî bilindahiya wî heye, qor bi qor derî di kevir de hatine vekirin û di hundirê taht de bi mîmariyek simetrîk û aheng ode hatine kolandin. Di hundirê odeyan û rex dîwarên odeyan de jî gelek gor hatine kolandin û ser deriyê goran jî bi parçeyekî kevirê pan ku wekî dergehekî mezin heye hatiye pêçan. Di zinar de ode û xanî 4 tebeq li ser hev hatine kolandin. Her xaniyek ji du ango 3 odeyan pêk tê. Di navenda bajarê kevirî de jî qesra 4 tebeq ku wekî dêrê hatiye bikaranîn. Li ser deriyê vê dêrê ya 4 qat wêneyên mirovan û pelên tirî hatine kolandin. Her odeyek bi taq ango bi paçeyek biçûk ve dibe hundirê avahiyê û hundir bi tîrêjên rojê ronî dike. Her çiqas dervê şibakeyê teng be jî, her ku şibake ber bi hundir ve dirêj dibe, fireh dibe û şewqa tîrêjên rojê li hemû deverên odeyê belav dike. Di wê demê de mîmariyek pir bilind û bêhempa hatiye bikaranîn. Malên bajêr li ser 8-10 kîlometreyî belav bûye û ji şikeftên kevir hatiye avakirin. Li aliyekî zinar û taht kolandine û pê mal çêkirine. Li aliyê din di kolandina wan xanî û odeyan de ew kevirên ku wekî qalib derketine bi wan keviran beden, birç û keleha bajêr saz kirine û afirandine. Derdora bajarê darê bi birç û bedena ku bi kevirên lehît ên ji zinar hatine kolandin hatiye avakirin. Dirêjahiya bedena darê ji 4000 metreyan pêk tê. Du deriyê bedenê hene, deriyek ve dibe bakur. Ev derî dikeve çiyê, deriyek jî ve dibe başûr. Ev derî jî derdikeve beriya Sûriyeyê. Li ser bedena bajêr 25 birç hatine avakirin. Ev birç wekî depoyên erzaq û kuleyên parastinê hatine bikaranîn. Di hundirê bedenan de li ser gir keleha ku bilindahiya wî 5 metreye hatiye avakirin. Lê roja îro li şûna kelehê tenê kevirên bingehê kelehê maye û li ser bingeha kelehê avahî hatine lêkirin. Di hundirê bajêr de şop û bingehê zindan
sarincên avê û sarayan li ser lingan mane. Gelek dîwarên beden û bircan hilweşiyane û tenê perçeyên dîwar li hemberî hemû êrîşan ber bi şînahiya ezman ve serî hilda ye û heta îro berxweda ye. Ji wê serdemê de pergela hewzê avê û sarincan pêşketiye. Ev sarinc di sînga tatekî kesp de hatiye kolandin. 15 sarinc li Rexev li bakurê bajêr hatine kolandin. Ji bo vê kolandinê hêzek pir mezin û temenekî dirêj divê. Ev sarinc bi dehan salan ji aliya hezaran kesî ve bi kedek mezin hatine kolandin. Ji bo vê kolandina van sarincan ne tenê ket, her wiha sebr, zanebûn û berxwedanek mezin jî bi xwe re afirandiye. Wê bawerî, ket, berxwedan û eşqa mezin li pey xwe berhemek wisa dîrokî û bêhempa afirandiye. Ev sarincên ku di tatan de hatine kolandin, bi kevirên mezin û şehkirî bi awayekî gilover hatiye pêşan. Piştî ser sarincan hatiye pêçan, ketiye şiklê erdzemînê. Bi vê sergirtina sarincan, ava sarincan ji germa, serma û qirêjiye hatiye parastin. Van sarincên ku dirêjehiya wan 5 metre, firehbûna wan 5 metre û kurbûna wan nêzî 10 metreyan e, wê demê hemû pêdiviyên bajêr yên avê temîn dikir û av li hemû devera bajêr belav dikir. Havînan av cemidî û zivistanan jî av germ dihişt. Ev sarinç çavkaniya xwe ya avê bi kanalek avê ku 12 kilometre bi kaniya bazinan ve têgirêdan digirt. Li ser zindana darê gelek çîrok têne gotin. Hin kes dibêjin di destpêkê de wekî sarinca avê dihat bikaranîn. Hin çavkanî dibêjin wekî depoya erzaq dihat bikaranîn. Lêbelê di sed salên dawî de tê zanîn ku wekî zindanê hatiye bikaranîn. Herçend çîrok li ser hatibin gotin jî, her milletekî li gorî pergal û berjewendiyên xwe ev berhema cewaz bikaranîye. Ev zindana bêhempa ji ber bedewbûna xwe û mezinbûna xwe mirovan matmayî dihêle. Zindan di bin zikê erdê de hatiye kolandin û lêkirin. Her wiha ji bo daketina hundir pêwîst e mirov 55 pêpelîkan dakeve û hilkişe. Diketina deriyê zindanê de salonek zirav û dirêj derdikeve pêşberî mirov. Kurbûna vê zindanê ji 40 metreyî pêktê, firehbûna wê 10 metre, dirêjbûna wê jî ji 30 metreyî pêktê. Li ser 16 stûnên stûr hatiye lêkirin. Ev zindana ku di bin zikê erdê de veşartiye, heta çend sal berê hundirê wê tu jî xwe lêbû.
û wekî gova pez û axurê çêlekan dihat bikaranîn. Piştî paqijkirinê û şûn ve hêdî bala mirov dikişîne ser xwe û dibe çavkaniya turizmê. Li biniya bajêr, qada sûkê û salona şanoya hatiye avakirin. Pira ku li biniya bajêr bi kevirên spî li ser çem û wekî kemerekê hatiye avakirin, qada bajêr û aşê avê bi hev girê dide. Lê mixabin, ev bajarê dîrokî, kûçand, huner, hêz, zanist, mîmar û keda mirovahiyê têda veşartî, piştî ket destê Osmaniyan û ji alî dewleta Tirkiyeyê ve bêxwedî hate hiştin û bi xerakirinê re rû bi rû ma. Ev devera dîrokî ku wekî destpêka şaristanî, bajarvaniyê tê zanîn, ji ber bêxwedîtiyê di sed sala dawî de wekî gov û axur hate bikaranîn û tev hilweşiya.